Dîmenê talankirina xweza û daristanên Bakur û Başûrê Kurdistanê ne li parêzgeha Şirnexê ya Bakurê Kurdistanê ku ji aliyê xelkê navçeyê ve bo Rûdawê hatine şandin. Rojane bi sedan ton darên ku ji daristanên navçeyên Şirnexê yên Cûdî û Besta û di nav sînorên Herêma Kurdistanê bi serperiştiya artêşa Tirkiyê ji aliyê kompanyayên taybet ve tên birîn, bi rêya van barhilgiran ji daristanan tên veguhastin û bo parêzgehên din tên firotin. Çavkaniyekî taybet ji navçeyê ji Rûdawê re got, Rojane herî kêm 10 heta 15 barhilgirên daran ji daristanên Bakurê Kurdistanê û beşeke zêde ya wan jî ji daristanên Başûrê Kurdistanê bi vî awayî tên veguhastin ku her yek ji wan barhilgiran dikare 10 heta 12 ton dar hilgire. Serokê Komîsyona Jîngehê yê Baroya Şirnexê Fadil Tayî ji Rûdawê re ragihand ku wan têkildarî mijarê di warê yasayî de çendîn car gilî tomar kirine, lê tu encamek bi dest nexistine. Mixabin ev e serê du salan e. Çiyayê Kurdistanê taybetî çiyayê Cûdî heya çiyayê Başûrê Kurdistanê dar û daristanên me tên jêkirin, tên talankirin. Ev bûyera darjêkirinê ji hêzên aliyên ewlekariyê tên dan. Bi birîna daran ne tenê xwezaya navçeyê zererê dibîne, ziyaneke zêde digihe hemû ajel û canewerên di nav daristanê de û beşeke zêde ya wan ji nav diçin. Serokê Komîsyona Jîngehê yê Baroya Şirnexê banga piştevaniyê li her aliyekê dike ku rê li ber zêdetir talankirina xwezaya navçeyê bê girtin. Mijara sedsala 21emîn de mijarek giring e rastî xweza. Vê yekê divê em hemî kes wekî şêniyekê vê civakê em jî berpirsyarê xwe bînî cih û xwedî li xweza xwe derkevî, xwedî li daristanê xwe derkevî. Aliyê hiqûqî ve, aliyê civakî ve em bangawazî li hemî derdora dikine. Mil bidin milê me, em xweza xwe biparêzîn. Ev di demekê de ne aliyên peywendîdarên Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Duhokê dibêjin, îsal tu bûyereke bi wî rengî ya darbirînê nehatiye tomarkirin. Ev sala heta nûke çi pêzanînê dirist negeştine ku Supayê Tirkiya û ew burdumanê têne kirin heweka wekî par ya berfireh hat bite kirin ku bo darbirînê. Dîf pêzanînên me heta nûke çi ew nehatiye kirin. Biryara heftiya bê Baroya Şirnexê ji bo balkişandina li ser birîn û têkdana daristanan li gel hejmareke xwezahez, jîngehdost, endamên saziyên civaka sivîl û partiyên siyasî serdana wan navçeyên ku dar lê tên birîn bikin û li wir daxuyaniyekê bidin çapemeniyê. Ferdî Sak, Rûdaw.